Temaşevanên hêja li Ermenistanê heştemîn xûla parlamentoyê hilbijartinên wê hatin encamdan. Karvedanên vê hilbijartinê li gel parlamenterê Kurd Kinyazê Hemîd em dê bigirin desta. Pîroz bê kekê Kinyaz destpêkê de cara sêyem tu dibê parlamenter di parlamentoya Ermenistanê de. Encamên vê hilbijartinê çi bûn? Destpêkê de ez wê ji te werbigirim. Ev parlamenta 80 ji serê der hate teşkîlkirinê û jibartinê. Vê jibartinê de heta milyonekî zêde hilbijirtvan hatine tevî vê şêlîbûn û do şev elam kirin wekî ji wî 56 selef Partiya Paşînyan Paşînyan pêş da ketiye, 21 selef jî Partiya Koçeriyan. Lê yek jî heye Partiya Partîbûnên wî partiyê de jî heft selef meriv derbas bû û bi 107 deputat tê ve Parlamenta Ermenistanê 80 yê pêş de bû. Kekê Kinyaz niha dihate çaverêkirin ku piştî şerê navbeyna Ermenistanê û Azerbaycanê de Paşînyan dengê wî na kêm bibin, lê ev yekê rû neda xelkê Ermenistanê dîse çûne ser sindoqan, dengê xwe bi hikûmeta îro dan. Vê helwestê ev wêneyê derketî di encama hilbijartinê de ger ji te werbigirim. Vê hilbijartinê de gelek didît ku dibe Partiya Paşînyan binkeve. Lê temamiya gelê Ermenistanê rex Paşînyan bû û ew çend rojê ku temamiya gunda qeza Paşînyan digeriya gişka bi gelekî alavî qebûl dikirin û digotin wekî em ê dengê xwe nete. Ev ê yekê da kifşê wekî cemaeta miletê Ermenistanê heta 60 selefî re Paşînyan in, pişta Paşînyan in û wana dika jî dengê xwe da. Îro Paşînyan dikare parlamenta Ermenistanê de hikûmê xwe dayne û dikare bi wê parlamentê de her îş her tişt pêş de bibe. Kekê Kinyaz nuha cara sêyem tu tê hilbijartin wekî parlamenter di Parlamentoya Ermenistanê de tu xwedî tecrûbeyekî mezin nuha. Nuha di navbeyna Ermenistanê û Herêma Kurdistanê de peywendiyekî baş ya dîplomasiyê heye, konsolxaneya Ermenistanî li Kurdistanê hate vekirin. Gelo peywendiyên Kurdistanê li gel Ermenistanê di vê dema Parlamentoya nû de tu çawa dibîne, tu bi xwe dikarî çi pêngavan bavêje? Di van axiriya û berê de jî dostî û biratiya gelê Kurd û Ermenî hev bi hev pêş de hatiye û van salê axiriyê jî eleqetiyê Kurda û disa jî Ermeniya daha çiqas çe pêş de tê, çiqas çe germ dibe û dostanîke daha baş pêş de tê. Em bi wê yekê re şane wekî hikûmeta Herêma Kurdistanê eleqetiyê xwe bi Ermenistanê re çawa dîplomasî usa jî aborî girê dide û pêş de tê. Van axiriya çawa got Konsulstiya Ermenistanê Herêma Kurdistanê de vebû parlamentê de dîsa pêş de hatin yek jî Sêntra Kultura Ermenistanê Herêma Kurdistanê de vebû. Ew ji aliyê Parlamenta Kurdistana Iraqê ez jî tevlî bûm lê telebext re ez bêkêf bûm, nexweş bûm, nikaribû wê derê hazir bûme. Lê dîsa dibêjim her tiştî Kurdistan dike, usa jî Ermenistan wekî heleqetiyê, dostaniyê daha xwe here pêş de. Wekî baş e em jî wê yekê daha rind dinirxînin, wekî heleqetiyê Kurdistanê û Ermenistanê baş dibin. Belê. Wê derê jî dîsa wê yekê zev rind dibînin. dibêjin wekî heleqetê, dostaniyê, kultûriyê bira daha çiqas pêş de. Belê spasiya te dikim parlamenterê Kurd li Parlamentoya Ermenistanê Kinyazê Hemîd ku ji Yerîvan paytexta Ermenistanê tu meyvanî me. Ez jî gelek spasiya xwe we re dibêjim, we re dibêjim, Kurdistanê re dibêjim û bila çiqas çe dostaniya Ermenistanê û Kurdistanê daha baş be, em ê jî bi yekê re şa bin, em ê jî bi yekê re xwe nas.